Hunermend Qêrîna Awazan bi awayekî zindî bi min re ye. Birêz dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu bêhtir ji me re behsa strana xwe tu ji me re bikî. Ev yekem berhema te ye. Ka klîp we li ku derê kişandiye? Ev gotin û awaz yên kê ne? Spas ji te re jî kekê Şêxo û ji temaşevanên te re jî. Ez qêrîna awaza me ji Efrînê çayê Kurmênc. Ez berî vê berî vê ez zû de ve ji Efrînê derketime niha ez li Ewropa me li welatê Nêmsa me. Ez kurê Mamoste Cemîl Elo filiklorê xwediyê filiklorê Kurdî bi zemrê bavê min û ez nav malbata malbetek fende mezin bûme. Di mala me de gelek cara me Cemîl Horo, Omerê Cemlo, Elî Tico bi tevayî bes Ez wilo dikarim bêjim. Baş e, te kengî dest bi vê projeyê kir? Te kengî dest bi stranan kir? Min dest bi strana kir wexta min didît ez bi zarok bûm, ez zarok bûm wexta min didît ev hunermendê Kurd hemû dihatin mala me cem bavê min hefle çêdikirin diçûn Newroza bavê min Bi tevayî bes stranê bes kasetê Şivan Perwer ji me re tanîn ji bo sejelê û min bes stranê Şivan Perwer Doktor Şivan Perwer gelekî guhdar dikir û min stranê wî hemû min hifz kiribûn û min jî dixwast rojekê ez ez jî karibim strana ser miletê xwe bêjim, ser êşê Kurdan bêjim. Belê. Hêviya serkeftinê ji te re dixwazim birêz. Baş e ev klîpa we bêguman niha hevkarê min wê hinekî ji me re biweşînin. Yekem klîpa te ye, yekem strana te ye. Eger hinekî tu behsa wê stranê tu ji me re bikî. Belê. Ev stran strana min a yekemîn e. Em grûpekî çûçik in, em li vê derê li Nêmsa jiyan dikin. Ew jî Kurdê Efrînê ne, hevalê min in. Em gotin hevalê min danîne Zagros Mîdî û me li stûdyoya xortekî Nêmsawî me li wir tescîl kiriye. Belê. Nameya we, peyama we ji vê stranê çi bû birêz Xêrîna? Peyama me ji vê stranê em niha xwe zaroka nameyek ji me re çêkir min dixwast ez fotoa wê pêş te bikim televîzyonê de. Belê. Îca wan bi destê xwe jî got em ê ev nameya me ji Efrînê re Efrîn, Sêguşik, Efrîn, Çayê Kurmênc, Gelê Efrînê Zeytûn. Belê. Bi me re bimîne birêz hevkarê min wê beşekê ji stranê biweşînin bi hev re lê guhdar û temaşe bikin. Birêz dawîn pirsyar yanî projeyên te yên nû çi ne? Çi amadekarî hene ku projeyeke nû tu pêşkêş bikî? Projeyê me yê nû me niha du stran amade kirine ew jî ji bo Efrînê ne. Çi bû li min û ya di diyê jî min dil bû. Ew jî dîsa ji bo Efrînê ne, ji bo koçberiya gelê me, ji bo êşa wan, ji bo keserê wan, vegerê wan li Efrînê, ji bo zeytûna. Belê. Gelek spas ji bo hunermendê Kurd Qêrîna Awazan. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.